yani Rojavayê Kurdistanê neku dagerkirin bi tenê di heman demê di demografiya herêmê jî de bike. Mebesta wê ew e jî yani hem li Rojavayê Kurdistanê, Bakur û Rojhilatê Sûrî hem li Başûrê Kurdistanê heman konsept û mebest e. Û ji xwe Erdogan dibêje em di plana xwe de plana me stratejîk te ew deverên ku me we hizir dikir ku di salên 2023 de yanî di sed salî wergerandina sed saliya peymana Lozanê ku di wê peymanê de ku heqsizî li Tirkiye hetiye em dixwazin sînorê xwe bikişînin ew sînorê mîsakê millî ku ew deverê ku îro ew li Rojavayê Kurdistanê, Bakur û Rojhilatê Sûrî û li Başûrê Kurdistanê destnîşan dikin, ewan dager bikin, bixin bin kontrola xwe û bikin sînorê xwe. Ji xwe li Başûrê Kurdistanê dixwazim mînakekê bibêjim, ew deverên ku na ew lê bicî bûne dagerkirine li wir tabloyên ku li vir dibêjin hûn bi xêr hatine sînorê dewleta Türk. Ew tabloyê ku datînin li Bakurê Duhokê ye.